Silav êvar baş, şev baş, şevan no hevît kim û tev baş bin, selamet bin. Çawa ku hûn dibînin mele Seyda Bedrettin. Mîvanê min e Seyda Bedrettin. Merheba mamoste bi xêr hatî. Tamam. Merhaba, êvar baş, weşan baş. Serçava. Mala te ava niha îşev mijara me aştiya nava Kurd û Kurdan û bi Tirkan re merû çawa dikare li hev bike, çawa dikare di nava huzûrê de bijî. û li cîhana Ereb jî li Sûriyê, li Başûrê Kurdistanê jî Ereb hene. Li wan deran jî niha çete serdestin bi taybetî li Sûriyê. Ev çete çiqas dikarin milletê Ereb temsîl bikin. Ew jî merû dikarin qaş bike. Niha tu pêşî bi vê pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê Tirkiye dest pê kiriye, niyet ew e ku merû bikaribe bi Tirkan re heqeten bibe xwedî mafên wekhev, mafên netewî ê Tirka çawa ku pêk tê di pratîkê de heqên netewî ê Kurda jî di pratîkê de pêk were merû weke du netewên cuda bikaribe bi nava aramiyê de bi hev re bijî. Yani ev çi qas mümkün e te çi jê fehm kir û analîzê te şîrovê te em merak dikin. Belê, dubare êvar baş, ev qet nemimkin e. Destpêkê da bi gotinekî hat destpêkirin, feqet ew yekalî ma. Yani hat gotin, gerek em xwe guncav bikin. Em bi vê kevneşopiya hane nikarin pirsgirêkê nav Tirkiye çareser bikin. Gere şer bisekine. PKK xwe fesix kir. Yani got heman ez îqna bûme bi vî hawî nabe. Feqet dewletê xwe fesix nekir. Yani fesxa dewletê çabû. Yani fesxa dewletê manawî ev e. Dewlet bi vî şeklê xwe hane û bi vî şemayê xwe hane. Hebûna xwe li ser tunebûna her kesî nexwasma a Kurda ava kiriye. Gerek dewlet jî vîya fesix kira. Bu gota ev welatê hane Kurd û Tirk têda müşterekin, welatê Kurda û Tirkayê û Kurd pêncî sal li me hêrs ketin, xûn rijiya, malxirabî, malwêranî çêbû. Ev gere bisekine. Kurda evda seknandin. Feqet dewletê ew neda seknandin. Gerek dewletê jî digav paşta bavêta bi gota mala we ava welahî em jî me jî xweşxwedê kir. Me jî bi qasî we xeta kir. Xetayê me dihazê de bû. Heta hûn sebebê xetayê me bûn. Em jî paşta davêjin gava xwe. Em dizvirin ser 1923 غلطیا کو me di 1923 da kiriye. Em dizvirin wê derê ji wir da em hesabekî didin. Em xwe fesix dikin. Em teze dewletek ava dikin. Lewra gava tu dibê Kurd. Yek jî ez hema viya ihtirazek pir tûj daynim. Civaka Kurd tişkî pir xelet e. Kurd ne civakin. Kurd milletekî ne. Milletê Kurd. Çi ye firqiya navbera milletê Kurd, gelê Kurd û Niha civak veke niha hevan no niha Seyda Bedrettin Tirkan başnas dike, Ereba jî başnas dike, perwerdeya wî, ilmê wî ser Erebî çêbiye. Civaka Kurd pir xweş nas dike, aliyê wê dengbêjî pir zêde ye. Lehengê Kurda, çîrokên Kurda, mîtolojiyê Kurda pir xweş dizane. Ji ber vê yekî îro mîvanê me ye dixwazim hinek bipirsim. Niha civaka Kurd, milletê Kurd, netewa Kurd, gelê Kurd çi firqî heye di navbera van têgehan de? Çima xwesa hûn civaka Kurd û aciz dike? berê civan gotinê te xweş ra ez bêjim estağfirullah. Sa dest pê bikim. Ne wisa Estağfirullah. Ya ez benî civak mesela çend sed hezar kes li Almanya li Avrupayê henin. Gava yekê Alman behsa Kurdê Almanya bike divê civaka Kurda. Komînote. Cemaeta wan. Feqet li Kurdistanê em ne civakin. Em milletin, em xelqekî ne.
بعربي نوع جواك مجموعية شو جواكو د صلابار بريز مظلوم عبدي وأحمد جولاني جواكو تشتك إمضاء كرن دوي متن ده مادة دا دقو مجموعة الأكراد از بفيا پر عاجز بون مجموعة يعني جواك بعربي نوع ملت شعبه جرب قوتا الشعب الكردي tabi livre ihtiraz gelek bilim. Bun anha edil reveberiya xwester eti dibe milleti Kurd. Gavab Araba rajda akıfın kencara medid El Cezire da El Arabiye da edil nabejin mecmuatul akrad dibin şa'bil Kurd. Yani halk milleti Kurd. Em milletin em civaknın em li derval Amerika civakın li Kanada civakın li Almanya li Suisra li Sued فرنسا اريد جواك ما هل عندنا جماعات ما هنن فقط ام الكردستان ملتك ام اول اجا ام بزفرن سر او اخويا تركا انها يعني جواك PKK خو فسخ كر سلاح شوتاندن ما هي بيذكر تركجي جواك باشتا باوجم بي والله فلان كس امجي نهاق قایم شخوادر آنوسا مجلس وزلم کرد 4-5 گنده و 28 جار 29 جار و سری لوی نهقیا ما بلند کرد ما 29 جار 30 جار بیباوی کرد ظلم کرد ما و پلچه قاند و ما هزر دنیای دا پشت خواه ما لوز ظلمه کرد امجی جوان تشتا پشمانه امجی بیا فسخت کن da kerem kil 40 milyon Kurdlu Türkiye he. Şu nüfusu niye nüfusu Türkiye Kurdun varın em dehaleti varın em hevi ricaj vetkin em bekte namusa vakitine varın em tezde Türkiye em perçe nebin düşmeni hep em tezde Türkiye ki tezde makezagona ki tezde داینن ortak var o Kurd ve Türk xwediye vî welatînin o Kurd bi Kurdî Türk bi Türkî Laz bi Lazkî Çaçan bi Çaçankî gerçi Çaçanê gundê me jî gelek acizim dîsa jî herkes bi zimanê xwe bi baweriya xwe bira xwe îdare bike em ji hev neqetin me Yani Türka bekledim ya gava ku duj devleta Tirkiye vê dikî tu dibêjî bila îtiraf bike bila rastiya xwe bibîne me viya em li hêviya viya bûn me 7 salan hewlda em we inkar bikin zimanê we tune bikin me û asîmle bikin lê me kir nekir çê nebû em bi ser neketin em bi ser neketin di şerê tunekirina Kurdan da em bi ser neketin û bi vê pêvajiyê re gava yekê me em dixwazin gav bavêjin niyeta me ya baş ku nîşan dide em ji guherînê re vekirîne ev pêvajo ye Kurdin û ji kerema xwe re bawerî bi me bînin çünkü me itiraf kiriye. Rast et tu dibêjî itiraf neke. Tayyip Erdoğan hin tişt gotin heta pêvajo heta serdema xwe a hukmdariyê hin tişt anî ziman. İşkenceyên li zîndana Amedê mesela rexne kir anî ziman. Meseleyên ku terteleya Dêrsimê rexne kir, dewleta Tirkiye rexne kir. Tayyip Erdoğan hin tişt gotin lê pir wêrek nebû. Mesela serdema xwe qet behs nekir. Gund di dema wî de jî hatin şewtandin ew heş bajar û navçeyê me dema wî de hilweşiyan Roboskî işkence zindan anha tijîne qet behsa serdema xwe nekir tu ew jî heye tabî rast e ew ji bona ku Kurda perçe bikin hinek gotina dibêjin ji bona ku helwesta Kurda hevbeş dernekeve meydanê hinek tişta dibêjin gava ku tişta dibêjin ji bona ku ez te em tê kevin pêsîre hebin bên ya o qasa jî nine ya ham êrik van gotina jî dibêje ew Türk damarê me zayıf baş xistine destê xwe Türk bi qasî ku Türk sosyolojiya Kurda hîn bûne psikolojiya Kurda fehm kirine ji xêra Xwedê re me jî o qas xwe nas kiribaya Türka baş me nas kiriye Türk zanin li ku di heqê me da tiştî bêjin em bi pêsîra hev dikevin em pêsîra hev digirin çıqas bi ser ketine mesela em çıqas 7 sal bi ser ketine em çawa pêsîre hev ketine mesela ez
yeketiya Kurdan tune qeynavanda tu dibêjî. Di nav Kurda da tune, di Bakurê Kurdistanê da yekîtikî tune. Yani ev cemaata ku HDP tofkiriye işte 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon ku terin hilbijartine eğer em bejin Kurd ev tenine rastla yekîtî he fakat Kurd ne ev tenine. Eğer gava em îro bin 40 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê he orada tamamı Türkiye'de 40 milyon Kurd jî gerek 20 milyon hilbijarê Kurda herin yan jî 10 milyon hilbijarê Kurda herin yani nive Türkiye'nin yani gerek düşünür CHP'de Kurd bana de parlamento Türkiye'de nive Türkiye'nin em fakat em bakasi sedi de Türkiye ray nagrin nüfusa me sedi de Türkiye'nin nüfusa me sedi bencii Türkiye ev لجامن تي معناكو كرد نيكن مثلا حيشتي حب مبعوث دناب اك بارتي دهن كردستان Terciha milletê me wisa ye? Milletê me AKP tercih dike em çawa bikin? بنجي شيء حب دناب دم بارتي ده كان حب دناب CHP ده حتى دناب MHP ده جي مبعوثي كرده هن اما دي چه معنی دي معناكو كرد نيك اما وی معنی کرد نیک yani 5 milyon Kurd belki raya xwe bidin HDP bêen raya xwe didin xwe ev tiştî şerefê şanaziyê ye xetayê HDP hebe jî ez raya xwe didime çünkü ez Kurdim gava ku viya got dikariye ew Kurdê ku di nav AK Party'de bê ew Kurd nine Salih Ensarî oğlî eşîrekî Kurda yani işte bêjim em ser nava nesekirin Sezgin Tanrı Kulu ne Kurdar ne halkı Diyarbakır Kurdaki pırjî baş e fakat ne yani tu nikarin bîvana ne Kurdin em karin bin Sezai Temelî ne Kurde yan Ertuğrul Kürkçü ne Kurde em yat karin bêjin fakat ew Kurdê ku ne di nav dem partiyê danin ne di Ama mesela cudahî jê ye mesela mesela Sezgin Tanrı Kulu avukatê ji destpêkê ez wî nas dikim 30 sal zêdetir ez wî dişopînim yani xebatên wî parasvaniya mafê mirovan yani xebata wî ji bo Kurd û Kurdistanê anha mesela helbesta wî ya siyasî yani jiya dem partiyê kemtir ne yani wextê Jê çêtire jî pir cara jê çêtire yani ez rexne nakim ev ew Kurdin mesela cî ku ew lê dixebite mesela zarar nabe tabii ez nabêjim xerabe yani ez bi wasta rexneyê nabêjim ez dîsa rexne dikim yani hem meb'ûsê Dem Partiyê hem CHP hem AK Partiyê tebahiya Türkiye rexne dikim ev tişkiye fakat em analiza yekîtî û neyekîtî û belavbûna Kurda dikin mesela di siyasetê da Kurd neyekin ji bona ku di siyasetê da Kurd yek bin îro Tirka Kobanî dorpêş dikirine nahêlin xelkê Rojava nefes bigire çend sal berê jî evî Erdoganê ku Xwedê giravî tehêca çend gotinê xweş di heqê wî da gotin çend sal berê wexta referanduma Başûrê Kurdistanê got em ê avê bimiçiqînin ser we em ê deriya bigirin hûn ji birçîna bimirin eva hidûdê dijminatiyê hebe tam dide eva dijminatî ne dijminatiyê çi reg wê daye pêş daye li hember van helwestê Tirka helwesta reîsê Tirka a dewleta Tirka ev meb'ûsê ku me gotin CHP û MHP û AK Partiyê û Dem Partiyê eger yekîtiya wanê millî erkî netewî qewmî hebaya nav saetek da teva Kapûtê xulxut kirin dihatin meydana Diyarbekir û Tirkara gotin hûn jî bavê xwe bêminet bin mesela ser vê dixwazim yek mînakek biçûk anekdotek bêjim Mehmed Emin Sever Doktor Mehmed Emin Sever ji mala Swêrê bi SHP li ser navê SHP ket hilbijartinê Vartoyl Mûşê di sala 1909 bû 91 bû bu meb'ûsê Mûşê di SHP da wexta Partiya Erdal Ünönü wê çaxê dep hebû demokrasî
Emek Partisi, DEP, hep bu, DEP bu, Kurda, ev halis Kurd bun. Jibana jî 18 hep çibun, 18-19 hep. Bana jî ittifak bi SHP ra kirin, ittifaka hilbijartinê bi SHP ra ketin meclisa Tirka. Leyla zana û filan kes ku sor zer li xwe alan got ez vê sûndê ji bona xelkê Kurd, ji bona xelkê Tirk filan bi Kurdî ken gotin axifiye. Li ser wî meselê Erdal Ünönü rabû Kurda îxraç kir. Yani ji partiyê derxist. Got hûn yani we em îfşa kirin, we em rezîl kirin, em di destûra me da em û dewlet em yekin feqet wesî anî ser me û gerejname derkevin. Gava ev hatin îxraç kirin, yani ji bona ku vana bigirin têkin hepsê gere ji SHP ji partiyekî Tirka derxistan. Yana SHP'li û MHP'li û AK Partilî milletvekilî bi nikarin, dewlet nikare wan têke hepsê. Ji bona ku têxe hepsê gere ji van partiyê dewletê derkevin. İxraca wan kir Mehmed Emin Sever doktor Kapûtê xwe kir çû cemaeta DP rûnişgola wele ez we ninim. Ez fikrê we jî napejirînim. Feqet ji bona ku hûn Kurdin hûn hatin îxraç kirin, ez jî qebûl nakim. Ev ji min ra dest nade, ez jî tên cem we. A işte şerefa millî ev e. Ew ji malbata Xalid Begê Cibriye. Biraz jî Xalid Begê Cibriye. Biray Ehmed Begê. Eger yani em silavê xwe gerim ez hürmetê xwe jî rast çînim ez başî nas dikim. Erkê millî ev e. Yekîtî awha ye. Şeref jî ev e. Mînakek din jî ez bidim yani li ser yekîtiya Kurda niha kekê bedran ez û tu em fena hev mecbûr ninim bifikirin. Feqet di nîşankirina dagirker da fikra min û te gere yek be. Navnîşankirina dagirkerê welatê min û te da gere helwesta me yek be. Yani tu bi Silmanî ez Xristiyanım. Yan ez Êzidî me tu bi Silmanî. Feqet ku hat mesela Kurdistanê mesela netewî dewleta Tirk hem dagirkerê min e hem dagirkerê te em di vir da gere helwestekî hevbeş derxin ortê. Feqet me çi kiriye? Tişta ku em dikin dewleta Tirk ji xwe ra tiriya dixwe dendika dişkêne em bi hev dikevin. Yani ez dibêm tu xayînî, tu dibê tu xayînî, enzam xayîntî çi ye? Em awha bi hev da dikevin, dewlet jî kêf dike. Tabii ki sucê dewletê ye em bi hev ketine. Eger dewletê welatê me îşgal nekira, dagir nekira, da negirta, em ê tiştî dinê ra meşhûl bana. Feqet Mela Ebrehmanê rehmetî, Mela Ebrehman dire gotinek wî bû digo beledînên tu zanî istimar çi ye? İstimar yani îşgal yani welatekî dagir. Digo yek gava welatê te îstîlat dike, sirf erdê te û dewlemendiya te ser erd bin erd nagirê. En tişta pîs exlaqê te xirab dike. Temamê qenciyê di nav te da sosyolojîk ê mervatî însanetî te distîne, pîsiya xwe fena şirîngekî tê di nav te da enjekte dike. Mesela fesadî, mesela hevdûgilîkirin, mesela necamerî. Ev adetê Tirka. Tirk giliye hev dikin, Tirk îxbara hev dikin, Tirk ji bona iqtidara xwe her elewatî tînin serê hevdû. Feqet di ê Kurda da mebdeê asasî ê însanî hebû. Yani mesela bêbextî li hev nakin. Bimire jî bêbextî nakin, fesadiya hev nakin. Ama evî bêexlaqiyanê Tirka xistiye nav Kurda îro. Îro Kurd hevdû îfşa dikin, hevdû rezîl dikin, xeber û sixêfê pîs jî hev ra dibêjin. Ev ne Kurd e. Ev adetê Kurda nine. Ev adetekî Tirka xistiye nav Kurda. Seyda Tayyip Erdoğan afiye berê de 15 deqeyan ka ez cî bidim axaftina wî çi dibêje?
Hema bi desturete bilez ez bixunim ji ber mühim e jî basa aştiyê dike, basa êrişên dervey sînorê xwe dike. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ragihand ku Tirkiye ji bo ewlekariya xwe ne tenê di nava sînorê xwe de li dervey sînoran jî her gavê bavê jê ew ê bavê jê jî davê jê jî ji xwe. Erdoğan li ser Sûriye got pêvajoya ku ber bi entegrasyonê ve diçe anha dest pê kiriye. Erdoğan diyar kir ku îro siyaseta cîhanê ji nû ve şekil digire. Li hawirdora nêzik, krîz, pevçûn, rayişên ciddî rû didin. Erdoğan li ser ewlehiya sînoran û operasyona dervey sînor jî got îro xala ku em gîştinê Türkiye ji bo ewlehiya xwe ne tenê li nava sînorê xwe li dervey sînoran jî her cure gavê davê je ez hema bidomînim li ku derê tehdît gev metirsiyekî hebe em bê ku ji kesekî destûrê bixwazin li çavkaniyê em ê bêbandor bikin bê tesîr bikin. Serokkomarê Tirkiye balkişan ser pîşesaziya parastinê jî yani kirîna balafir û çek û sîlah jî ev agahî dan dibêje asta ku em di nava 23 salan de di pîşesaziya parastinê de yani kirîna çek û sîlahan de di fabrîqe yani di avakirina fabrîqe helberîna çek û sîlahan de em gîştinê dibe an hal berçavane gelekî pêşketiye em di vî warî de berê ji sedî heştê girêdayî dervabûn lênha em gîştine rêjeya ji sedî heştê a xwecihî yani em bixwe bixwe diafirînin êdî ji derva pir pêdiviya me pê tune ye. Îro em dikarin bi dronên xwe mûşek, roket, keştî, helîkopter bi tankên pêwîst dibe em dikarin êriş bikin. Sibê wê dor were balafirên şer jî dibe em ê bikaribin balafirên şer bixwe hilberînin. Keştiyên balafir hilgir ew ku balafir ser difirin keştiyên avê niha em dixwazin van destkeftên xwe mayînde bikin. Hema xilas dibe Erdoğan behsa xebatên pêvajoyî jî kire û pêvajoya em di nav dane dibêje weke Tirkiye bê teror pênasê dike behsa aştiyê nake mafê Kurdan nake tiştekî nake yani armanca pêvajoyê tenê Tirkiye bê teror Rûsa pênasê dike di xebatên Tirkiye bê teror de ku me beriya 16 mehandabû dest pê kirin di demekî kin de mesaveyekê berbiçav hatiye girtin hem di nava sînorê me de hem dervey sînorê me riskên ewlehiyê yên li dijî welatê me baweyekî ciddî kêm bûne. Komisyona pêvajoya aştiyê ku dibin banê parlamentoya Tirkiyeyê hatibû avakirin xebatên xwe yên ku ji 5 tebaxa 2025 dimeşandin doh bidawî kirin ev agahî ye. Erdoğan wekî din tiştekî din jî dibêje meseleyên li Sûriyê dema ku li welatê me ev tişt diqewîmin mesela pêvajoya aştiyê li cîranên me Sûriyê jî tiştên xweş çêdibin. Mesela tişta xweş çi ye? Ew êrişê ser Kurdan e li gorî wisa pênasê dike meha borî li ser çareserkirina pirsgirêka Bakurê Sûriyê ya bê rejandina xwînê li hevatina hatê kirin pêvajoya ku ber bi entegrasyona tam ve diçe êdî dest pê kiriye. Ev gotinên dawî yên Tayyip Erdoğan'ın sêde. Belê. Ez du sê hep tişt me hazir kir ez bersîfa wan bidim. Yani mişxura di nav axaftinê de du sê hep sual çêkirin. Çêkirin ez bersîfa wan bidim. Ku ji sedî bîsta derketiye sedî heştê bi xwe debara xwe bîne ev derew dike. Tiştî wisa tune. Tirkiye qet tiştî jî îcad nekiriye. Xelqê distîne muhtacê xelqê ye. A diya ji xwe berê jî ew bi xwe jê re dibêjin terörsüz Tirkiye. Eba manawî yani kêm bîye. Zanî çi kêm bîye? Kurdê ku dibên Kurdistan hejmara wan kêm bîye. Yani Kurdê ku li Tirka dixin behsa wî nake çünkü tu Kurdekî îro Tirka naxe. Tu hêzekî Kurda, tu Kurdekî sîlah desta da bi here li Tirka xe tune. Feqet Kurdê ku dibe Kurdistan di bakurê Kurdistanê da di tebahiya Tirkiyê da qest û mabesta Erdoğan Kurdê ku dibêjin Kurdistan ew kêm bîye hejmara wan kêm bîye. Mesela Sûrî tabi işaret ew jî dike yani dibe li Sûrî jî wê Kurdê ku bêjin Kurdistan tune bin tabi ku ew jî xilas be êdî wê li başûrê Kurdistan jî gerek kes nebêje Kurdistan. Erdoğan di virda xwedixapîne siyasetê jî xelet dixwîne pê xelet didin xwendinê malûmat xelet didinê hem pê derewa didin kirinê hem jî
siyaseti galet dixwîne. Zanî siyasetê de niha çi Erdoğan çi dixwaze Türkiye plana wî ya aktûel çi ye? Türkiye xwedê giravî bi PKK ku dafesix kirin fena ku xwe xurt bibîne Türkiye bibe İran. Yani Türkiye demokrasiye nayne nava xwe. Türkiye dibe İran. Xwe ji wî re hazir kiriye. Türkiye dixwaze Ereba jî bide alî xwe qismek Ereba. Pakistanê jî Pakistana ku nükleer füze wî hene. Wî jî bide kêleka xwe li ser dijminatiya İsraîl duwî arêda Kurda jî pêpez bike bibe İranekî duyen. Türkiye vê dixwaze bike. Peki ev rast e yan galet e? Yani ku ez berpirsiyarê devletek Tirka bama minê biçiya xwe bida xenqandinê minê bigota tu vî devletê dibî intîharê wisa neke ev galet e. Türkiye xeta dike. Xetayê Tirka çi ye? Tek çar roja Gazî Golanî kirin li ser dexta Tirka ji Golanê ra gotin ew eybe şerme tu were Sûriyekî hevbeş em te qebûl dikin dest pê bike. Tirka tevê Golanê jî biya ev derxistin. Bu temam. Êdî em teva pêpez dikin. Kurd mirtinin êdî. Rûyê wî ê rast derket ortê. Çend roj neket navê ji Mezlûm Ebdî ra gotin were viya îmza bike. Mezlûm Ebdî jî got lew hûn ji bavê xwe bêminet bin. Ez îmza nakim ez va diçim nav xelkê xwe heta dilopa xwe dawî em ê were şer bikin ez tiştê ha qebûl nakim. Ew hê di rê da bû Kurd rabûn ser xwe hê negîştibû qamişlo Mesûd Barzanî rabû ser xwe. Şal û şapikê xwe ji xwe derxist bedena xwe temîz girê da bi dinyayê ket û em tiştê ha qebûl nakin. O dünya û Amerika û Fransa û Awropa bi carkê ya got em çi dikin? Em çi dikin? Cardinê dîbarê fikirîn û gotin em qanûnê wisa gere derxin kî êrişî Kurda bike fena ku êrişê mekirive. Qanûna ku senatorê Amerîkî derxistin yani wê bibe qanûn jî çünkü piraya senatora viya qebûl kiriye dûr da dibe qanûna yani zagona parastina Kurda di binê wî da di binê wî metnî da çi ye şerxê wî ev in çi dewlet çi kes çi hêz çi rêxistin li Kurda xe tê wê manê ku li me xistiyan qebûl nakin. Ev qanûn ev yasa hane hêl Amerîka di binê îmza Trump ra derbas neviye li Kanada derket, li Hollanda derket, li Yekîtiya Awropayê dest pê kirin. Tabii em gerek ji hespekî xwe peyavin. Em li ser hespekî swarin tedî hêca jî me got em bi hev nakin işte em pêsîra hev da dikevin. Ew hespekî ku em daîmî jê peyavin ew hespa çi ye? Çi Kurdê Müslüman çi ne Müslüman kî vebira bibe dev ji dijminatiya İsraîl verdin. Ji bona xatirê Tirka û Ereba û filan Kurd ne dijminê İsraîlin. Gerek vî diştineke. Sêda berî ku tu behsa vê meselê bikî muhîm e behsa İsraîlê lê min dixwast ez bînim bîra te di dema êrişa ser Rojava da milletê Kurd yekîtiya xwe nîşan neda yani. Ne bes bû. Yani Ha ew tişkî dinê me berê behsa hundirê Tirkiye û pêvajoyê kir. Feqet gava ku kînga wisa bû kînga Kurd bûnî yek. Eger Mazlûm Ebdî li Şamê bigota ser çavê min em Sûriyek demokratîk dixwazin ava ez îmza dikim tek Kurdekî ra nedbû ser xwe. Feqet Mazlûm Ebdî got law em Kurdin tu ji bavê xwe bê min nedbî. Ez tunebûna xelkê xwe li vir îmza nakim. Xelkê min gere statîkî wî hebe li ser vî şiarî ku li wir peyna xwe li kulma xwe li masê xist Kurd li ser erkê netewî bi temamê dunyayê rabûn ser xwe. rast e. Yani Kurd li ser xettekî îdeolojîk li ser dînî filan yekîtiya xwe çê nekirin. Eva tê vî manê ji me re. Eger
Anha Dem Parti li karşıya devleta Türk derkeve ne hasma pişti tamamı bir be ahlakiya devleta Türk ne hasma bir 2 sale daviye lav meher gavavet lav silah dani ya mı fesih kir madem nave mi de terra de çümün nave xterkan silah mi de terra çümün de silah avet agir pişti ya rapora ku ilo derket teşkit edatine Türkiye demokratikleşecek. Ya şu Türkiye var hatta mesela ben demokrasi Gavatın tegot ya sedi hayş sedi de raydı. eğer ez veyabejim ez tek veyabejim eğer İro reveberiya Kurdad Bakır Kurdistan'da le Ankara Türkiye Rabbi la unce bavi xu bemenet bin edi bes enviyacı kabul nakinem vat çin Diyarbakır yek milletvekili ki dina AK Parti da namine yek insan ki dina parti dine da namine ve tevberi xu bidin Diyarbakır ve tehrin kıbla xwe li ser erkê netewî xelkê Kurd hişyar biye gava ku tu dawa Kurda a millî bînî rojevê a netewî bînî rojevê qorucî cehşê ku li başûrê Kurdistanê alîkariya Seddam dikirin ev jî têda ew Hizbullah ku li hember Kurda şer dikir ew jî têda wê tev rabin tê kevin soqaqa wê bên Kurd feqet ترجي كي بيع شريعة خازم ترجي كي بيجي الديمقراطية خلقت خازم ترجي كي بيجي إزبراتيا أورزا وأرجنتينيا وأمريكيا وعربة خازم أما مثلا كرداننا فقد لو كنت قال أركنا تويكر كرد رب بنصرف كرد جيشتنا ومرحلة كرد دلنا تويكيا خدا دم ملت بوينا خدا يكن فقد أم نيريني خوي siyasi, nerini siyasi çine? Em yan sosyalistin, demokratın, Müslümanın, Hristiyanın, Ezidine, em van nerini van heviye diyentinin datini ser kadar jor kumedani kadar jor Kürt pişta hükmedatın. Mane ev. Eğer em Kürdikti u önfu erkene tevi dayının asla jori Kürdek izler ve namine gire otobüs var. Dinava Kurdan ew heye jî seyda biqasî ku em dinava civakê de ne yan jî siyasetmedarên me ê nava tevgerê de jî ê nava yani derdora Partiya Karkerê Kurdistanê jî derdorê wan jî mesela tekîliya me heye bu ara xeta netewî mesela rojavara pir zêde derketiye pêş yani heqeten jî çewa ku te anî ziman eger tevgera Kurd al Bakurê Kurdistanê were ser xeta netewî yani ew tişta ku te got sedî 20 jî dikare raya Kurda bigire sedî ya tamamê Kurda dikare bîne cemhe Tamamı Kurda dikare de orada tov bike. Yani evet zanike ki bedran. Teşkiye ya. Heft heb milletvekili Türkiye nav xderxe hejmara xwe ji 5 ji behre 5 efkas. Dernexe jî dibe çima derdixe mîvanan Dernexe pişta xwe pêda bike hiç jî tele Ankara. Ve em giyiştin ve kanaate yani piştek bu tek bizim vekilin Türk yani em fırqî naxin nabera Kurd û Türk vekilê Türk ku ji me hez dikin piştgirî didin Dawdoza Kurdistanê çima ji nava xwe derdixe ez bî mere na ya me gele ji minete mala wana baba vallahi ez naxwazim ew di nav me dabin bira min dostê me û cîranê me baş bira nekevin nava me zanî çima me ne nijadperestiye lebe me ne nijadperestiye mesela Naxir. Ew ne nijat perestiye. Ama seyda ez yab ne biterame binêre ez mesela eşte pirsım niha cînarê te heye ne cînarê te Almanın Tirkin Kurdin firq nake yani tu zêde bawerî bi însanekî tînî însanekî firq nake yani Afrikî be Tirk be Alman be ku mantalîteya te erê kiribe bi te re kanka be rûnê bixwe vexwe û tu pêra dostî tu malbata xwe zêdetir teslîmî wî dikî yan tu teslîmê Kurdekî dikî ku eleqa wî bi bîr û baweriya te tune tu kîjanê tercih dikî Peki bedran mesela me meselekî ji rêzê nine pirsa te meriv nikare ser Kurdistanê carî bike niha mesela Kurdistanê mesela xelkê Kurd milletekî welatê wî hatiye bindestkirin
Tamam ez aciz dibim. Mesela ez anha destek bidim doza Ermeni mamoste. Mesela ez ji Ermeniyekî zêdetir Ermenî parêz bim. Ez di dawa wan da cihî bigirim, bikevim hepsê, işkence bixwim. Sibê du sibê Ermenî bibêjin, ya Bedran dere bi eslê xwe ne Ermeniye, em ji nava xwe dûr bixin. Ez ê pir aciz bibim. Ez ê wan weke nijadperest pênasê bikim. Ez ê bêjim Bak, helet here we û dawa we. tamam. Yani wê demê ne baş e. Ya Ha. ama Ermenî min Ya, hembêr bikin bibêjin ez vaya Kurd e li cem me cî digre di dawa me da kireka me ye, ya pir kêfam tê wê demê. Ez ê zêdetir tamam. bikim. Ez bir izah bikim. Hı. Gotina min nebirî ez ê bir izah bikim. Mixabin tiştî wisa anî serê me ku em bêjin em Kurdin welatê me Kurdistanê gere were rizgarkirin em dibin nijadperest. Ew Tirkiye ku di nava me de ne ji sedî nodê wan ji sedî nodê wan em dinêrin ez bi xwe tecrîbam ne we ji bona ku Kurd li netawa xwe xwedî dernekevin welatê wan dibin destê dewleta Tirk da bimîne ji bona wî di nav me de ne. Tek Tirkekî ku bêje wellahî dewleta xwe bira çêkin em jî bi wan re mesela ez naxwazim navê tu yekî jî bidim ama tek Tirkekî ku ya dibin milliyetçî ne baş e pekî çi baş e? Desthilatdariyê em ortak bin diye em demokrasiye bînin. Tamam. Mesela me ne a demokrasiye? Mesela me a milliye, a netewî, neteva me dibin desta da. Ji bona wî çi Tirkekî, çi Erebekî, çi Erjentînîkî, çi Rûsekî hatibe ji bona mesela Kurd miribe ew ji bo camêriya xwe hatiye. Eger tu ji bona Ermenîkî herî tu ji bona însanetiya xwe terî. Mesela Şeyh Said li dijî qetloama Ermeniya bû. Seyyid Rıza li dijî qetloama Ermeniya bana file bû. Ji bona camêriya xwe, însanetiya xwe mesela ez bi xwe jî li dijî nefyê am û qetloama Ermeniya me. Li dijî qetloama Tirka me jî ez Tirkim. Feqet mesela Kurdî an netewî İşte mev hevalbendiya Tirka û Ereba bi hev tune gere em Kurd hevdû bigirin. Ew Tirkiye ku dixwazin alîkariya me bikin. Bira nekevin nava me. Bira herin Enqerê ji milletê xwe re bêjin lawil xelqê zulmê nekin. Ha bira ji wan re bên zulmê nekin. Ew dibe qencî. Tişta me fehm kir tamam. Tu dibêjî Ew dibe qencîkekê Bedran. Eger were li Mûşê li Diyarbekir bibe milletvekîlî ev nabe qencîş Kurdara. Ev ava ku Kurd deherrikin satila hükümetiye ji were avêj xwe ra dibe. Eger bi rastî dostê Kurda birerin birayê xwe birayê wî jinê me difroşin, birayê wî zulmê me dikin, birayê wî li jinê me dikujin, qîzê me ji xaniya da davêjin. Bira bêje law eyb e, şerm e. A ew Tirk dostê me. Feqet Tirkî ku hatiye li cem me biye milletvekîlî serda em ê ji wî şerm bikin naxir. Tişta ku me fehm kir tu dibêjî bila li ser navê Kurdan weke nûnerê Kurdan siyasetê neke li herema xwe li Tirkiye bila jalî milletê xwe ve were hilbijartin û piştgirî bide dewame yan jî eger entelektûel be nivîskar be bi nivîsê xwe hunermend be bi hunera xwe siyasetkar be bi siyaseta xwe bila piştgirî bide dawa Tiştî dinê bipirsin. Na meclîsekî li Filistîn heye tune. Heye. Mahmud Abbas serokê wê meclîsê erê nîv dewletek li Filistîn heye. Ev çi qas di dünya de Müslümanê ku dibêjin Filistîn kê ji wan çû li Filistîn bû milletvekîlî? Kê ji wan çû li Filistîn bû belediye reîsî? Kê ji wan çû tewcîhata da Münezzemet Tehrîr Filistîn yani îdara Filistîn feko. Kê ji wan çû tewcîhata da wan? Kes neçû. Sadece alîkarî kirin. Bira bi wî rengî alîkariya me bikin. Eger dostin em ê jî wan bi dostîtî bîrbînin. Hatiye li Kobanê ji bona min şer kiriye miriye ew ji bona internasyonalîzmê hatiye. Dawa Kurd ne dawekî internasyonalîst e. Dawa Kurd dawekî nasyonal e. Xelqê Kurd gere axa xwe rizgar bike. 15 sal e
Rêveberiya Rojava, Arab, Türkmen, efsanın, pêncî û du millet ji xwe neqetan, got em tev birayê hevin, em ê bi hevra Sûrîkî demokratîk ava bikin. Em hatin astekê ku serleşkerê Kurdê Sûrî mazlûm Ebdî rabû li Şamê got law ez va terim ji milletê xwe re bimîjim em qarşîya we disekin. Em bana imza nakin. Hûn behsa Pekî eger misqalek vicdan di vî meselê de heba ve Golanî ji mazlûm re bigota te Kurd û Ereb ji hev neqetandin. Roha ku tu ji me pir xurttir bûyî Kurd û Ereb li cem te yek bû de tu jî were eva kursiya min eva jî kursiya te tu jî di Şamê da şerîgê min ê em Sûrî bi hev ra îdare dikin. Sûrî a Kurda û Ereba ye. Got na got tu tunî xwe fesix bike. Ji bona wî mesela Kurda işte nijat perestî yan milliyetçî em nizanim tiştî wisa tune mesela Kurda Kurdin milletek dinêninin o Kurd gere axa wanê ku hatiye dagirkirinê gere wî axê rizgar bikin ve riya vîya jî di biratiya Tirka û Ereba û Farisa re derbas nabe. Mesela Kurd li Tehranê, li Enqerê, li Bexdê, li Şamê hel nabe. Di 100 sala em biya diceribînin. Hel nabe. Em anha ji bona Tirka em bê milletvekîlîkî Dem Partiyê got e terim li sînor ji bona axa Tirkiyê were parastin em terim li sînor li hedûda xwe din kuştinê. Em Kurd anha rabin herin bi rastî bi hezar heb Kurd herin xwe dar dakin. Agirberî xwe bidin ji bona dewleta Tirk. Em bên işte varlığın Türk varlığına armağan olsun. Hebûna me bira bibe yadîgara dewleta Tirk. Em xwe bişewitînin. Vallahi wê Tirk bi êdinê ji gere xwe bişewitînin. Yani wê nebêje law mala we ava çi birayê ezîzim şerefin. Tiştî wisa nabêjin ji me re. Li İranê dîsa olsa, Ereb dîsa olsa em nabêjin Türk pîsin, Ereb pîsin, Fars pîsin ez beyan nabêjin. Ew li welatê xwe em li welatê xwe em hedûdê xwe belî bikin em cînartikî baş dikarin bi hev re bikin. Em bibin dostê hev, em bibin cînarê hev, bira çavê me li namusa hev, li axa hev nebe. Tamam Seydan nahile nade te dibêje ez bihêzim artêşa min heye Tayyip Erdogan te gef wî tehdît te wî dît. Em çawa bikin? Mesela kuvveta me tune ye, hêza me tune ye. Çawa heye? Heye hêza me du tişt hêzê me in. Yek em maftartiya me hêzekî pir mezin e. Hatê bêjî ev pere nake. Du tu ne hindekî tu 100 milyonî. Binêr bi yek gotinekî mazlûm Ebdî li Şamê got ez tunebûna xelkê xwe îmza nakim 100 milyon Kurd o tevê cîhanê gira ser xwe. Demek tu li ser erkê xwe netewî bisekinî hem dünyaş dera dibêje lebê belê hem xelkê te li pey te tê dibe sînger. Gere em pişt dîwara bibînin. Em sırf dîwar dinêrin em bin temam rê 2 metro nîv e. Caş pencereyê wî alî mêzekê rêkî pir dirêj heye. Tirk o qas xurt ninin dewleta Tirka zayıftirîn devlet rojilata navîn da lewra dagirker e. Lewra heqsiz e. Lewra feqîr e. Lewra deyndar e. Tu dibêjî milletê me eger xeta netewî derkeve pêş weke îdeolojî xeta netewî em ji xwe re esas bigirin milletê me amade ya rabe serpiya. Tamam milletê me rabû serpiya. Seyda kapasiteya milletê Kurd, tecrübeya milletê Kurd heye dewletekî demokratîk bi rêve bibe. Yani tu nas çawa dikare mesela tecrübe me tune ye. Tecrüba xwe ez tera bêjim. Tecrüba me yani. Mesela azadiya fikr û raman, azadiya xwe ifadekirînê, demokrasî wê çawa çê ben devam ede? Çê dibe, awhat çê dibe, ew 200 salê dawiyê Kurda çi kirin? Kurda hêzekî fena PDK, Partiya Demokratîk Kurdistan. Di binê erdê da di rêda birin. Bi qaçax, bi yasayî, pêşmerge bûn serî çiya. Hêzek fena yenekê li rê birin. Hêzek fena PKK di binê erdê da bi 100,000 ava sempatîzan û kadroyê wî bi 10,000 gerîlayê wî
اول تمام جهان جی قدخه بو ناوی تروریست بو کردا اف د بنی اردی را 5 سال دردا برن و بخو سلاح دانن یعنی نتین تسلیم کسی جی نبون اگر تو هز اوها بکار بیلره بهری اداره کردن هز اکفنا پگه که آ 4 دولت زورتره گوت بیا کاریه تو کاری دولت جواب کی ها تو دولت دموکراتیک آواد کی یا دولت ظلمکار آواد کی ام خلق تبر yardı ام خلق کرد bir yardı yani ana mesela gavan bin başur Mele Mustafa Barzan itkeve birame Barzan itkeve birame ama bu seri khoni kara hükümet glora babke lor halkı kurd he dikeve hel bijartını nive raya digri nive raya halkı dine digri yeneke digri partiye dine digri yani halkı kurd dikare bir yar bide tu parti tu hez nikarın peşeroje da devleta ku tu avab ki ve devletek adil be ve devletek zalim be ev devlet li gor karakteri milletan devleta Fransa li gor karakteri halkı Fransa'ya devleta İran'ı li gor karakteri halkı Fars'a devleta Türkçe li gor karakteri halkı Türkiye devleta Kurda ve li gor karakteri halkı Kurd be li gor sosyolojiya wan be di sosyolojiya Kurda da zulüm hebe ve devlet avancı zalim be. Be hürmeti hebe ve devlet avancı be hürmet be. Şeyh Sadi Şirazi diyor ki en nasu ala dini melukiyim. İca de sosyolojiya kurda da çe heye? Emel kelam dengbeja gudari bikin, le helbeste şaira gudari bikin sosyolojiya kurda da orada zelale. Le gor vi sosyolojiyi ve karaktera devleta Kürtçe be. Tamam. Seyda, dawiya bername nizanım imkaniyete heye ez heyran eden getemez. Pır haz dikim jden gete dengbeji şko klame şakru acayip meruje tam digre beden gete. Eğer imkan hebe pişti ve meseleye getti bu kadar bitişteki bir beji pırke başladım. Ne beji canete sahibi. Letişteki heyet xwazim tişirove ki Seyda naha çapemeniya me medya me a Kurdî ve meseleye aştiye şaş şîrovetkin. Çawa şaş şîrovetkin hükme devleti heye li ser. Çawa mesela naha devleta Tirkiye de raporê xwe de dibêje terör ji tevgera siyasiya Kurd re. Halbuki li gorî qanûnê navnetewî Kurd tevgera Kurd şerê Kurdan nakeve çarçova terörizmi. Ve yaş bu propaganda nabêjim. Li gorî qanûnê navnetewî dibêjim. Çünkü tevgerekî heye 40 sale şerê çekdarî birêve dibe. Çek û sîlahan digre çarçoveyekî wî ya îdeolojîk çarçoveyekî wî netewî heye aliyek wî netewî heye li hember dewleta Tirkiye 40 sala li ber xwe daye weke du aliyên ku şer dikin. Niha dewleta Tirkiye dixwaze ve doza Kurdan, şerê Kurdan mîna terörizm nîşan bide. Terörizm tiştekî pir marjinal û piçûk e. Halbuki ême medya me, çapemeniya me, siyasetmedarê me, Dem Partî dikarîbin bigotana ya arkadaş şerê Kurdan ne terörizm e. Dibe tu vîya weke şer qebûl bikî terörizm nine yani dewleta Tirkiye li hember terörizmê mücadele nekiriye li hember tevgerekî Kurd ketiye nava şer. Yani dibe ev weke şer were pêna sêkirin li gorî qanûnê navnetewî wê demê çi dibe lehevhatin û aştî pir hêsantir dibe. Merû dikare wê demê çek û sîleh berdile. Aliyê qanûnî a navnetewî de medya me, siyasetmedarê me li ser zemînekî pir şaşin. Viya rojekî din ez ê bernamekî taybet sevê mijarî çêkim fikra te çi ye nizanim. Ez via pir kurt versiva via heye li cem min di qanûna navnetewî da tu rejmekî bi zora silahê degîşkî ev dibe terörizm. Dîsa li gor qanûnê navnetewî navdewletî mesela tu bi Silmanî ez xristiyanım tu tivinga xwe bigirî ji min re bê bi zorî gere tu jî wî xristiyan ev terörizm e. Tamam. Silah o şer meşruiyeta wî sırf li ser parastina welatekî heye
O ji bona rizgarkirina milletekî, welatekî, meşruiyeta silahê heye. Tirka 40 sal dosya PKK xistin çentê xwe gotin ev ne dava Kurda dikin. Ev dixwazin rejîma me bi zora silahê degişkin. Ev dixwazin rejima me degişkin. Binêr Tirk jî di nav wan de henin, filan Ereb jî henin. Ev mesela wan ne Kurd e. Hekuşîna netewî be ji çarçova Çima şerh datîne dibe binêr ev dawa Kurdistanê nakin. Em mixabin hevalê me jî gotin em dawa mervatiyê dikin. Em bi zorê demokrasiyê tînin Tirkiyeyê. Ya Amerika gava bê bi zorê demokrasiyê tînin Amerika jî dibe terorîst. Tirka li vir ew fen û hilê ku anîn serê Kurda. Yani Kurda ji bona ku kes wara nebêje nijadperest gotin em dawa însaniyetê dikin. Tu bi zora silahê tu bêjî ez melayiketê asîmana tînim dikim Başbakanê Tirkiye ev be terorîzm. Gerek tu silahê ji bona erkê netewî yan rizgarkirina netewekî yan parastina netewekî tu dikarî silahê bigirî destê xwe. Ji bona rejim degîşkirinê, ji bona demokrasî anînê, ji bona biratî anînê tu silah bigirî destê xwe li gor qanûnê navdewletî tu dibî terorîst. Seyda te bersiva mı da ji bo stranê? Ya mı çay xwar çay gava merbuxa dengê mervat keve Te yaxa biriye heta jur, te yaxa hemî biriye jur bîra te çikir. ya qarşî cemaatine mecbur gelem terbiyelî rûnê Min jî vekî yetişinave. Seyda ez ê binivîsim ez bijim Seyda Bedrettin ji me re kilamekî dibêje. Yek jî ez dixwazim temaşevanê min ê ku te nas nakin ez dixwazim haya wan ji dengbêjiya te hebe. Ji kalîta dengê te hebe. Qet ne meseleye tu çi bibî jî xweş e. Lê sosyolojiya Ereb û Kurdan çi qas nezî hebe. Meriv heqeten dikare bi hev re bijî. Vê jî tu bixwazî niha bixwazî piştî stranê şîrove bike. Ya stranî behsa Tirka kir lê me qed me behsa Ereba ne zêde nekir. Me behsa Ereba nekir. Bersîfa Ereba ew ê da yani Ereb tev dijminê me nin. Ew Erebê ku li ser axa me zulmê dikin ew tenê dijminê me nin. û ew tenê xayînin. Erebê dinê birayê me nin. Yani Erebistana Suudî, Kurd, İsraîl, ji te re bêjim Amerîkî, Fransa, vana helwesta wan bibe yek pir xweş dibe. û ne dijminê me nin jî feqet sim ew Erebê ku di Qamişlo, Hisitça, Kobanî ku werin ha qîra xwe berî me din ew Erebana xayînin. Ew Erebana dijminê me nin. Feqet ew maqûlê Şamê bin, li Helebê bin, ji te re bêjim li Ürdünê evan Erebana kişt dostê me nin jînarê me baş in. Yani mesela tu elaqê xweş di orta Ürdün û Başûrê Kurdistanê de hene. Elaqê xweş di orta Başûrê Kurdistanê û hinek dewletê Ereba henin. Dost in. Me em dikarin bi hev re bibin dost. Feqet ew Ereb û Tirkiye ku werin Kurdistanê înkara me bikin, diziya me bikin, qîra xwe dime din ew dijminê me nin. Ew hem xayînin, hem zalimin, hem dijminê me nin. Ama Erebê ku ne ew nîv milyar Ereb heye, çend hezar Ereb qîra xwe dime didin. Ji bona çend hezar Erebî hem ji nîv milyar Erebî re çima bên işte xayînin yan dijminê Kurdan naxir. Tamamen. Seyda kîjan stran, kîjan klam. Strana ew ê. Madem êdî dengê min çiqa derketiye çünkü meriv çay bixe dengê merve dikeve. Stran li gor Rojevê vegere. Rojev piştî ewa Şeyh Said eşîr çûn İranê. Yani peşiye Hesena, işte Cibra, kahramanı ve çağıcı Süleyman Ahmet, ferzende Süleyman Ahmet, bağı El Fesiya. Bana diçin şay İran'ı berejwan radbe, eri hun dışarı xew Türkiye'de ser neketin, fakat verin ez tampon bölge dedim. Mentika gidim ve da perverde xwe askeri bikin şerrefe berdevam. Aşire Kurdaji ve çağı alayı Hamidiye jebun. Vana jî li ser bextê şahê Îranê terin İran. Ku terin wir hewşa kafirê Emir Tuman heye.
kafre emirtuman qacereki Azeriye fakat hükümdareki İraniye. Ev Lüvür peşil aşiri kurda digri dibe tüvenge desti Xudayının teslimi niceliği mebin. Teslimi işte kuvveti İran'ı. Aşir dibin lav meha haber ne da buş buna khadi megutu işte dibe tiştek tine. Beçare edminin ve çağı Kerem Kolagasi, Avdal, Süleyman Ahmed, Koka Hasan al-Vurti. Tabi Vurti'nin kuştunu ferzende 24 muhafızı şahı İran'ı duve havşira dükuje birindardı ve dereveti xojjuve çemberi xilast ke entaba qere kilise. Dutağı lur ev xalis bek xalis Abdülmecid beki Sibki adoy azizi Nadir Kor Hüseyin Paşa bana cardını xobe hezu pekkin icat şes her şerri geliye zila. Taybetmendiye ferzende pırımde taybetmendiye üye ku qetna inkar kirini hem de mesela Şeyh Said da le devlet etxe le piş Şeyh Said sekine hem jî şerri agiriye dal geliye zila pozisyon digre devlet etxe eri Şeyh Said şahsiyeteki dindar İhsan Nuri Paşa şahsiyeteki aristokrat yani işte bir dindartiya meşhur ne jura farknak ke jura erke netevi milli fark ke ev icavı roji ku mazlum şu şame olsa fena jera gotun vere teslim be ev teslim ne bu ev klama ferzende tüm keve biramın İca Şeyh Ali Rıza Efendi ji ve çağı dinav uy heyeta kurda dinav uy Şay Emir Tüman da tercümanit ke Şeyh Ali Rıza Efendi Farsi pır hoş zane. Yani işte duyu encam eda pır zelülik pır mezin teseri kurda fakat kur teslim nabın yani ferzende lur cardın etti cardın eder şart ki avi klame embejin edim kay Mama söyledi ez nevi ferzende begim eji Haseni me. ki Malbata me Haseniye usad bejin. yani tu Haseni navi maneti tornil ferzende. Değilim şuara yani. Eyvallah. Tabii ki evet yani Hasena pır memnunum. Ma Birasti. girisu işte beje ferzende bek Haseni de kalkiye mine tamam kalkiye de nizanım malbata me de beje Haseniye ama çıkar rast nizanım. Eyvallah. Eyvallah Cibrine. Cibra ve Hasena her yek bavek. Dedi kelamek dar şakrut ve donzde bavek Hasena. Yani donzde kabili van henin rastı. Vartuy emte ve akrabana şıkı. Tamamen mamuste emte godartın. Hevan unji hinek bi çepki xwe bi mesajê xwe bi navê çiyê bi işaretê xwe pişkirî bidin me her evî mamoste kerem ke. Valla tabii dengemizi derket de bu memnun bir yani. Teravi kilometre kenar ki nizanım. Eri. Ağa heyleme yelimlimen ve ma'kul heyleme yelimlimen Azcaib seden abadik rigole le basraim le daire beni sübeye şerek ve ilme çeybum قال قال ما قومي للسوران كافري صار الحوشة كافري عمرت ما دائرة بني السكاني يو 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 زيفارا ودنا تكر منا تومو ديكا في ظالمين منهم سوطا في بوريم عجم دين دشمان المبرين دقا وصانيم بسرای بسیدن گبادی کریگو فرزند مالا تقرابت ارگوان فرزند مس فرزند من ازباب الفسیا سوار اجناورم خدا ne küçük kabili ve velati dördüncü kolor diyeyim مرد سرمراقتنم گو بسرای واگره کلی بقافیه تکنتی وزیر جو تقول توم و دیکاوی ظالمی ابریندارم
Cenyazi Süleyman Ahmet Komi Hasan Ali Peşa ve minem Hayfa minal kuştunan Süleyman Ahmet Komi Hasanan Hayfa mittel ve hayfe zeka vedin ve ala karişi mismillah fekirin rütbe ve nişanu alameti hamidiyem ya khaim tünsem erbike ebana şerri hasenan neşerri hayderan neşerri cibranem neşerri doz deba ve aşiranem havşa kafiri emirtümana aceme beşinci mezhebe bedinu be imanem elle serseri mahurmine topana gırra gırra tomotikan makinelyanem leme berriye dakavsan yena demerat mühletu teemanem zeka vedeme el karisi mesekinim tünsir bikeş merad khune meydan fermanem ya khayim beyavam وَلَنَابِمْ سرگران کرم قول آغازی مرکی مرخاصب سی گلا بریندارم ته گشتن تجارت زمان اجه اونابیم جابه که نبخیرات ید به ایرو سی روشو سی شبم عرضو عیال مال عمر لکابل یا بیران سرپشت امانت یام جنابی نستار تنین علی اپیابیم عسکرم بن Ember mal amer be kaçan Rome be firare devlete bin kerem de gota avdaldı gömdü peymala Mustafa gadı taib tenebin berhe mal avdal mustebin bimma aleke minani mal amer yebrin kurab heval bin tüsse erbeke leme ul bezelme çartıgay kaceran serbazani papaq gelim dere kona khal mebul izme hard mal yebrin kurab bejin la o Tevenge deste koyda ilin teslimi eniceligi emebem ya khaim hindalim babi minu delikhin Süstema juste khuda binin kundağı martelyanım çapili alla ardikhin Emen ecbere de başta kaçağı Romenin firari devletinin Berkheymalı amere büçükü meznime rabune rahane bunem مريد جام فدائم ما إلى شيخ بقوم يا خير هم بياغا وعلمي Asya emseden abadi krigole le ale mesraim le daira beni sbe şerek almetibum قال قال مقام السورة كافر سالم لحوشا كافر أمرتما دائر بني وابجرم أزيج محلا جورين تاكد محلا جيرين مدي قربا لخيقي شرم Gidi teyri acelil serhar çarp beyanmala babi mirabeni tevdi gerrem Goda daire beni dergu şamile telavinem Töbdezde elfes yaburi cenab eder kevorem Goda daire beni jitarane aybet izmiradı beji godine varem Bira dergu şamile mübtevi elfes yam Lidora har çarp beyanmala babi mirabeni tevdi gerrem Besray biseden gabali krigo ferzende malet akrabet edgos ferzende mez ferzendemem Ezbavi elfesyan suare ecnaurim Kodani küçük şablimel velati dördüncü kolor demirdi sermi rakatönenem Go besray vagire kule bekafiye tekedim Ezimcon tekule tom otikavi zalimi ebrindarım Cenniyazi Süleyman Ahmet Komi Hasan Ali Peşa ve minem Hayfa minal kuştuna Süleyman Ahmet Komi Hasanan Hayfa mittel ve hayfe şeka vedin ve telyamina eşede şükra elmina gerem ya khayim tüssen erbike bana şerri hasanan neşerri hayderan neşerri cibranem neşerri doz deba ve aşiranem havşa kafri emirtümana aceme beşinci mezhebe bedinu be imanem لسرسر محرمين توبان اقر توموتيكان ماكناليانم لما برية دقا وصان ينادى مرأة مهلة أمانم
جگاوه دما القارسی مسکنیم تو سر بکش مراد خونه میدان فرمانه یا خیم به آقا ولا نبی بلا نبی شرگرانه کرم قول آغازی مرکی مرخازه بسه گلا بریندارم ته کشتنی تجارت زمان عجیب نبیم جابك بخيرات يدوي إيرو سيروجو سيشتبم أرجو عيالي مالا عمر لكابل يا بيراني سرفش دي مانا جيام انجي نابين ستار تنين هلي إبا يا أبيم عسكرم بن أمبر خي مالا عمر بقاشان رومي بفريار دولة بن كرم دقوتا عبدال دقوم دبايا مالا مصطفى دطائب تنيبن برخي مال عبدال مستيبن بما عليك مناني مال عمر يبرين خراب هفال بن تسير بكلمة والفيزلمي شارت غاية تجران سير بازان وفاباق جنيم داري قونا خال ما بنيش ما حد مال يبرين خراب بيجن لا أم تفنجي دستي خود داين تسليمي اتكاليجي امبي يا خاين دالي خم بابي منو دلخن سيستما جستي خدا بين القنداغ مارتليان شابلي على عرضخن ام هنا جبرد باش دا قاچاغ رومن انفرار دولتين برخي مال عمر بجكو مزن مرابون راهنبون مريد جام فدائم ما على شيخ بقوم يا خير مالا شيخ يعني مالا شيخ سايد بمريدو جام فيدا مالا شيخ سايد برافان شيخ مخي تاغيش خرانك المال kültüreki pır acayip و pır devlemende mesela dengbêjiyê nava milletê me de li cem milletê xelkê heye mu muslim kültüra dengbêjiyê? سي ملتا دا هاي دناv Allah Allah. İspanyola İspanya Yunan Kürt nav İspanya'da da müzik avan sedi donuzda tekabüle dengbejiyet ke ey Yunan'a hatta sedi bist tekabüle dengbejiyet ke ey Kürt'a sedi set Li cem wan jî wisa tiştên efsaneyên qehremanî eril vira cinarek min hebu li Köln'e cinarek me bu cara evara mevan emdahatın işte meklam digo ev Yılmaz vana dahatın Yılmaz eseydivan meklam digo ja roki Xarzikimi derke devi deri go halo cinarete Yunan lvirmiş diye digri xeyre ala cinavili xtiye çibiye em derketin naveyi koster bime go koster çima digri xeyre go te mala mı xirab diye tercih gera şevdan diye go esfam nakim tutuyor çi le müzika Yunaniye go tutuyor ejbon avi dengi taat derketin ber pencere digri ber pencere dikan Erija tebgutan menik mevj dixar dengi mi xoş bu mer çay bu dengi berbat evet Mamoste rojê Xwedê zêde ne ma ecelewî çi ye? Rojek din? Ya bixwedê wir ra ku mazlum ji mazlum ra gotin te diya ew çeqelê Amerîkî go geret imza bike ew jî go imza ferzendek het bîra min. Ja ew tedî dibe delêxin bavê min û delêxin ew Besra dibêje. Besra jî silah desta da şer dike. Besra qîza sîpka ye, bixwe sîpkiye. Besra dibêje lêxin ew jî bi ferzender re rû bi rû şer kiriye. Cara diya ferzender li Îranê tê girtin di heftê da dikujin her du çavê wî derdixin tînin din Besrayê. Yani ew jinê Tekabülê kîjan salan dike vaya? Tekabülê kîjan di destpêka hezar û nesî diye şerê piştî hereketa Şeyh Said yani piştî serildana Şeyh Said şu agirî dest pê dike. Beriya wî işte. Yani gava ji agiriyê jî derevin terin li wir dikeve di hepsê da İran her du çavê wî derdixin didin Besrayê ve di wê dîrokê da di tevahiya şerê geliyê zîla da jina Nadirbegî û jina ferzende Besra vana jî silah desta da bûne terka mêrê xwe nekirine bi wan re şer kirine. Belkî yek ji tiştên ku wisa dengbêjî derxistiye pêş yani kültüra me ya dengbêjî belkî ew
Kêmasiya marîfetê me yê nivîsandinê ye. Marîfeta me yê nivîsandinê zêde çê nebiye. Yekê bedran piraniya kilama jina nivîsiye. Jina gotiye yani. Yani kültüra me ya nivîsandinê wê demê pir tune biye. Ji bo wî dengbêjê me ev qehremaniyê me Eva ez me. tev li vê gotinê nabim. Kültüra Wa. nivîsandinê tev li vê gotinê nabim. Xelqê gotê da bext û ehemiyet hebe gotin pere bike ew tişta not nakin nanivîsin. Bavê min 40 sal 50 sal ticaret kir min yek rokî senetek destê wî da nedî. Xêr dikirin 9. ayê were perê xwe bige. Mesela makezagona İngilîza binivîsî tune. Bi bext û ehemiyet heye. Ez midekî li Kuweytê bûm ereb di heb destê hev girt digo em sibê hevdû dibînin digo wad digo naam wad İngilîzî wad Kurdî yan bi soza İngilîza yan jî soz û bextê Kurda soz didan hev diçûn yani xelqê ku tê da bext û ehemiyet hebin îcab nakin not bigirin rapor bigirin tabii sistem jî wê çaxê fena nihattin nebû ku meriv ji bona bîra nekemirin fakat di Kurdistanê da sosyolojîkî Kurda wisa hebû heye yekekê bedran zarokî gava dibû hev salî ew wî zanî bû çi eybe çi neeybe zarokî hev salî êdî zanî bû çi eybe çi şerme ev bêexlaqiya ku îro ketine nav Kurda ketiye ev bêexlaqiya Tirkiye ketiye nav yani Kurd rabin eybê hev îfşa bikin hevdû rezîl bikin îja medya civakî biye imkanekî ya mesela biye imkan ez û te em ana li hember hev rûdinin derd û kulê milletê xwe dibêjin derd û kulê axa Ama xwe dibêjin Seyda zimanê em li medya rûdinin çêra bikin ya ez pir değişim. Zimanê medya civakî pir xirab ye. Yani Eybe, insan dibîne eybe. xeberê rexnê da ji hev re didin xebera ew nizanim merû çi derbikeve ji navê meselê. Ne usluba me ye ne ew tarzê me. dibête xayînî ew dibête ya hûn xayînin hûn belengazin xayîn jî Tirkin dewleta Tirk e zalim jî dewleta Tirk e yani eybe şerme ya hevdû xwayî dikin yani her wê ku ji hev çêra dikin hevdû xwayî dikin mixabin em ne evin yani ev adetê me ne ev adetê me ne berê qurban Mala te ava gelek spas Hata dikim. batı. Ez hêvî dikim hevan em Seyda bernadin rojekî din bila sirf ji bo stranê kilama gotina kilama dî çawa dibêje stranbêjî û kilam gotinê eger bibe mîvanê me em pir kêfxweş dibin. Serçavê xwe Merû serseri çawa pere ayar bike Seyda mesela kîjan Valla saet çawa dengê wê jî ama beriyê de 3-4 saat berê de xeberam jî hebe ez wê çaxê xwarinê nexwim bazinik mewca bixwim bira dengê min derkeve Tamam. Evet. Baban Çünkü mesela mesela tembur membur tüm elberi nefes bigirim. Ecarı despet kimsin cara merhaba hayi dikkette de av nefes akı digiriliyor. Bak gidin çok evet. tamamen mesaj jî girt wê demê Tamam. dehevên de bila van meselê siyasî hinekî sakîn bin em şevbergekî sirf dengbêjî çê bikin pir xweş dibe ji bo Yalnız milletê rica kime ev klama ku işev mego vi bernamate işev em diyariye mazlum abdi. tamam. General Malbati. Evi vi klame kız birame. Acayip de hes kirin generalê me. Evet. Hak. Yani em Tamam. dibin ev hatta aha devam ki ev ferzende me guncave. Mala te ava here bî hevan do ji we re jî spas Serseri. xatirê we silav rêz.